هجمارek rêxistinên civaka sivîl, bank lê rêxistinên navdewletî û mafê mirovan dikin ji bo piştevaniya derbederên Efrînê da ku vegerin malên xwe. Di daxuyaniyeke hevbeş de artêşa Tirkiye û milîsên ser bi opozisyona Sûriyê ve û milîsên Rêveberiya Xweser ya PYD bi hemû awayên nerawayî hewl didan da ku derbederên Efrînê vegerin cih û warên xwe. Ji ber wê yekê bi hezaran xelkên Efrînê derbeder man û dê rewşnê Alôz re derbas bûne. Di nav wan de jin û zarok û kesên bêtemen jî hebûn. Bêtundbûna astangiyên vegerê ji ber riftarên aliyên cûr bi cûr, rijdbûneke tund ji aliyê koçberkiriyan ve ji bo vegerê tevî metirsiyên rê, gelek ji wan rêyên dirêj derbas kirin ta gihiştin Efrînê û sînorê tirs û bêdengiyê şikandin. û raperînek li jêr navê raperîna vegerê roja 5 Gulanê 2018 de ragihandin. Wê raperînê karî bi hezaran derbeder han bide ku rêyên dirêj û tijî mayînên çandî derbas bikin û xwe bigihînin mal û milkên xwe û vegerin. Di wê çarçoveyê de rola rêxistinên hawarçûnê û yên pizîşkî û xizmetguzarî nebû. Ji ber wê yekê gelek jin, zarok û kesên bêtemen jiyana xwe jê dest dan. Di wê daxuyaniyê de her wiha hatiye ku niha lê Efrînê û gundewarên wê siyaseta zeviyên şewitî tê bikar anîn û proseyên koçberkirina rêbaskirî û derxistina welatiyên resin û bicîkirina biyaniyan têne rûdan û yek jî bi siyasetên neçarparistî bi nav kir û bê dirîntirîn tawan lê pêş çavên civaka navdewletî hatin kirin. Her di wê daxuyaniyê de hatiye ku derbeder li ser vegerê rijîn û di ji roja 17 Mehê ve raperînek din li jêr navê veger beriv Efrînê berdewam e dest pê bike. Rêxistinên civaka sivîl di dawiya daxuyaniya xwe de bank lê rêxistinên navdewletî û rêxistinên civaka sivîl kirin ku bi ciddî û berpirsyarine li ser çarenivîsa wan derbederên ku asê mane û dixwazin vegerên malên xwe berçav bibin. Her wiha alîkariya wan ji bo vegerê bikin û fişarê li ser aliyên peywendîdar bikin û sînorekî ji binpêkirinên rêbaskirî li dijî Kurdan danin.